Cara ewilî min dî cara ewilî min dî cara ewilî min dî cara ewilî min hejê kir şemî dilî şemî dilî şemî dilî şemî dilî çavêt me keftine ê gelek axêftin gel ê Ez wekû ku biraya hunermendê Xwedê jê razî Eyaz Zaxoyî ya rast dawekê dikim bû pêşiyê bû hikûmeta me ya Kurdistanê ya Herêma Kurdistanê ku ne bes hunerî û fennê û her tiştek heye hiqûqê xwe hebin û înşallah her tiştekê heqê xwe heye li Kurdistanê. El vê delî vê ez taban behsa ku stranê dikim ke ez birayê rehmetî dawa min bi Wezaret Theqafe li hikûmeta herêmê paşî bo nîqabet fennanîna Dihûkê û Zaxo innehu qanûnek bête çêkirin ane bête ixtirahkirin teswît bête serkirin li berlemanê me yê herêmê hiqûqê fennanî hebin yê katibî hebin yê milehenî hebin çunku xaseten ev hunermendê me dikevin ji destpêkê ji Mehmed Arif Cizîrî heta tu bêye Erdoganî û Eyazî geleka stranê wanê digotîn bi şêwekî gelek ne taze û ne ciwan çi tişt bi wê stranê nekirîn ev stranê ade kirîn. Geç bûm, geç bûm. Geç bûm, geç bûm. Kettim artay gülüm. Derman, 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 derman. Ewwel tişt taban ruxsetê wernagirin. Neş ji binemala hunermendî, neş daîrêt resmî ke nîqabet fennanînê hey, ke koçka huneriyê hey, gelek daîreyê heyn Wezaretê Îlam ku muwafeqe bikite ser bêjtin. Geleka min ê dîtî stranê digotîn gelek xeletê digotîn, hindek kelîmat xeletê dikirîn. Ev heqê fennanî ye. Bû mîsal ez dibêjim Bişar Zaxolî stranek hebî ez kiçim kiça gundanim. Ez dibêjim heta nû ke ev cîlê me, ev tolazê me, gencê me, gele hunermend jê heyîn nizanin ev strane ya Bişarî bî. Geleka li Kurdistana Tirkiyeyê gotî, li Sûriyeyê gotî, li Libnanê gotî, heta nû ke herekê ev strane navê xwe gotî. Bica ez dawet dikim bo hikûmeta me ya herêmê wekî min gotî ke heqek hebit bo fennê ev tişte bêne tewfîqkirin, bêne tescîlkirin navê van hunermenda wextê bête gotin ji qîbelî fenanek dî, hunermendek dî çunku ev stran ne bes heqê stranbêjî ye, katibê stranê ye, hozanvan e, awazê deynayîn ev hemî lazim muwafeqa wan bête wergirtin paşî bête gotin. Û wextê tête tomar kirin an gotin lazim navê stranbêjî bête gotin nehu ev strane ya filan stranbêjî ye û qesêt filan şairî ne û awazêt filan milehinî ne. Ca ez ke biraya rehmetî ya rast ez xwe min mafê hey, min heqê hey, min kak ferman jî teblîx kirî li vêrê nîqabet fennanî ya me ya Zaxo ya Dihokê jî innehu ez di şikayetê li her fennanekê kim heqîqeten stranek bira min rehmetê Eyazî bêjit bê muwafeqa me. Bila bila bêjtin me mane nîne bes muwafeqa me bêt wergirtin ez bibînim innehu ev strane dê wesayê te gotin ku tesîrê. Li hunerê Eyazî neyête girtin. Ew fenna Eyazî kirî û ew stranê Eyazî gotîn û bi wê şêwekî, bi wê wî, bi wê ciwaniyê bête gotin me mane nîne. Dîsa ez dubare dikim ez heqîqeten dawe bo hemî stranbêja dibêjim ez qebîl nakim nihaiyen êk strana bira min rehmetî Eyazî bêjitin bê muwafeqa min.